Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê baş rawestin me mêvandariya her du berêzan kiriye. Birêz Doktor Nef'i Bîro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha şirovekarê siyasî birêz Ebdurehman Gelo. Hûn her du bi xêr hatin. Doktor Nafe ez ê ji cem te de dest pê bikim. Eger em ji daxuyaniyê dest pê bikin, daxuyaniya PDK'ê dibêje ku pkk li herêma azad çi dike? Pirs di vir de ew e, yanî karê pkk li herêma Kurdistanê, herêmeke azad e, karê wê li vê derê çi ye? Silav ji te û temaşevan û silavek taybetî ji mamoste Ebdurehman Gelo re. Bi rastî di pêvejoya xwendina damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê Iraq de heger miho lê pekê ji roja ev partiya hatî damezrandin heta roja îro pdk wekû partiyeke kurdperwer hatiye naskirîn, xwedan dîrokeke navnîşane hemû Îmkaniyatê xwe, xebata xwe terxan kiriye bo cîbicîkirina mafê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Iraqê de. Bi dehê hezaran şehîd deynane, bi çendê şoreşe li dar xistine û bi rastî jî berhemê xebata wê li ber çav e û diyar e. Çi li ser astê hundirê Kurdistana Iraqê îro astê ku gihayê de û çi li ser astê dewleta Iraqê û çi li ser astê nêvdewletî ku kêşeya kurdî gihandiye kîşa radeyî. Ba wextê ku îro roj em dibînin ku beyannameyekê bê şêwe hinekê dertêxê bala me dikişîne bê gihaya bê çiqas Pkk destwerdan kiriye di rewşa Kurdistanê de, êrîşa nerewaya ku li ser Partî Demokratî Kurdistanê Iraq dike, hiştiye ku beyannameyekê vê şêweyê hinekê derxe yanî. Tiştê ku balan bêhtir kişand vê beyannamê de ew pirsê ku radestî xwendevanan dike an radestî pkk bi xwe dike. Wextê ku dibêje hûn Hûn ji ku hatine? Hûn îroj li ku ne? Hûn ji bo çi hatine damezrandin? Û gelo heta niha we ji bo kurdîtiyê an ku wan armancê ku hûn ji ber wê hatine damezrandin gelo we çi bi destê xistiye? Eva hemû rastî pirs in û pêwîst e bersiva wan bi diyarî were kirin. Yanî ji destpêka damezrandina pkk sala 1978 an heta roja îro mixabin bi hemû şêweyê xwe ketiye Ecindatên dewletên dagirkerê Kurdistanê şopandine. Her çi destkefteke kurdî li ku dê çêbibe, ev ê rêxistina Hanakê destwerdan kiriye û bi hemû şêweyî ew destxistin binpê kiriye û hewldan kiriye ku projeya dewletên dagirkerê Kurdistanê cî bi cî bike. Tevlî destpêka damezrandina pkk wekû munezeme jî li bîra me hemiya ye. Wextê ku dest hê dest bi karê xwe nekirî bê heta çi astê Partî Demokratê Kurdistanê Iraqê li hemberî wê sekinî û alîkar bû heta ku li ser lingê xwe rawestiya. Taban heta wê demê jî wek ku dihate naskirin, Pkk hatibû damezrandin daqena mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Tirkiye de cî bi cî bike. Ji ber vê çendê jî Kurdên deverên Kurdistanê li her sê parçeyê dîtir jî piştevan û alîkar bi jê re lê mixabin wextê ku pkk li ser lingê xwe sekinî û bû da bû xwedan hêzek li dijî va partiyên dîtir sekî û destwerdan kir û bi hemû şêweyî Wek ku me got, ejendatê dewletên dagirkerê Kurdistanê şopandine. Yanî pkk li hundirê Kurdistana Tirkiye mixabin kiryarê ku hatin kirin tu carî Tirkiye derbarî Kurd û kêşeya Kurd li hundirê Tirkiye de nekiriye. Yanî em meydenin bi çendê hezara gund hatine xirakirin. Guhertina herî mezin a demografî seba kiryarên Pkk bû di hundirê Kurdistana Tirkiye de û gihaya wê astê îro roj hetanî xelkê Kurd, miletê Kurd hundirê Kurdistan ya Kurdistana Tirkiye nebe dikarê bi zimanê xwe biaxivê. Zimanê Kurdî jî bîr kiriye. Kurdîtî pê tehl û tirş bûye. Ev hemû jî seba kiryarên pkk di va salan de yanî û di dawiya dawiyê de seba va kiryarya pkk wekû munezemeyek irhabî hate naskirin di nav va dewletên herê dewletên Ewropî û Xerbî de. Nisbetî nerîna me de yanî destwerdana pkk li Kurdistana Iraqê vedigerê dijminatiya dîrokî ya ku pkk dijî serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistan dişopêne û wekû. Rikberîkekê, milmilanîkekê li dijî partî dike ji ber dizane ku partî hilgirê projeyê netewî kurdî ye, hêvî û umîda kurda ye li hemî devera ku projeyê kurdî di pêşerojê de ew xwe dane û ew dikare cî bi cî bike ji ber ku taybetmendiyeke vê partiyê heye Partî Demokratî Kurdistanî Iraq jê re tên vîsandin bi heqîqet ku rojekê evê partiya he musawemer ser heqê miletê kurd nekiriye li yek parçenê dînê Kurdistanê. Eşkere dibêje dibê her parçeyek dê Kurdistanê xusûsekiya wê heye. Em piştevan û alîgirê miletê Kurd in di wî parçî de bi çi şêweyê dibînê çarenûsa kêşeya xwe, qediya xwe, mafê xwe bike di wê deverê de. Ema em naxwazin destwerdanê bi rengekî eşkere were kirin deverekê bo deverên dîtir. Belê. Ez bêjim belkî. Belê doktor vê pirsê em ê arasteyî birêz Ebdurehman Gelo jî bikin. Birêz Ebdurehman eger tu dengî min dikî, di her dem û demekê de serkirde û fermandarên pkk êrişên tund arasteyî Herêma Kurdistanê, serok Serokatiya Herêma Kurdistanê û kesayatiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Sedem çi ne gelo? Belê, spas. Spas bû. Baweriya min e PKK êrişî serkirdeyên Demokratî Kurdistan nake. PKK êrişî proja netewî, proja azadîxwaza netewî Kurdî dike. PKK yekperçe ye, destê Dewleta Tirkiya ya kûr e. Yanî PKK wekû edat, wekû dest. Ev da ev ruhê edelatê edelatê dewleta kûr e Tirkiya kişt. Yanî zarokên zarokên bîjî ne. Yanî bîjî faşizmê ne. Ev ev wekû edat dişuxulin di deverê de. Tenê ew teknîk bi tenê ji bo rawestandin û li hember Tevgera Azadîxwaziya Kurdî bisekinin. Ev ev tarîf li cem me li cem min kevn e. Lê tişta ku ez dixwazim bêjim ne ev e. Ev PKK wekû naskirî ye. Em dizanin cuzek ji yanî piştî Îtîfaqa Edenê 1998 û wek dibê xwe berê xwe da her çar parçeyê Kurdistanê her parçekî hêzek tê de kir di navbera PJAKê û pazdarê Îranî de sed mitro ye, sed mitro tenê sed mitro ye. Yanî em bêjin nava çi ne ew baregehê wan sed mitroyê dûrê hev in. Îran gundên Kurdistana Başûr bombebaran dike bi hêceta em û PKK tê de yan jî PJAK tê de ye. PJAK bi xwe li cem wê ye. Ev Ev hemû çi ji me re dibêje? Ev ji me re dibêje em wekû Kurd nabe me xelet kiriye, em teamulê bi vê sazbendê re bikin, vê menzûmê re bikin wekû Kurd nabe, netaic xelet derdikevin. Ji berê ve jî em dibêjin, em dîsa dibêjin wextê ku em teamulê bi vê sazbendê re bikin weke saziyek kurdî em ê netayicê me hemî xelet derdikevin. Yanî sê milyon, çar milyon kurd li Stenbolê hene, wê ji bo Serok Ocalan li Girkê Legê derkevin 5000 însan yanî 2000 însan dê hene lênîne. Ev muadele van xelkan yanî naskiriye ne ku em ê bidin naskirin, ji bo wilo ez dibêjim nabê em wekû saziyek kurdî li vê li vê hêzê binêrin û wekû saziyek kurdî têkiliyê jî pê re bikin yan peywendiyê li gel bikin. Nabê ev li reqemeke, hejmareke di muadela dijminê Kurd de yanî reqemeke di muadela dijminê dijminê azadîxwaziya gelê Kurd de nabê em hemû hîsabatê me wê xelet derkevin wextê ku em vê menzûmê nas nekin. Ev menzûme derbasî Şingalê bûye sala 2009ê. Ev menzûme xelkê min kuştine û girtine û revandine berî DAIŞ derkevê. Berî çîroka DAIŞ derkevê bêjê wele ji bo DAIŞê em bergeriya şeref û namûsa we dikin û em çi dikin va çîroka ji me re bêjê berî DAIŞ derkevê xelk kuştine û xelk revandine. Ji bo wek dê bê hatine teklîfkirin bi vî şuxulî vî şuxulî bikin. Belê. Yanî. Ez ka ez dixwazim bêjim, ez dixwazim bêjim tişta ya muhim ku em nekevin xetka dewleta Tirkiya de ya ku wekû temsîlî, wekû şano dibêjê em li li dijî vê tenzîmê ne lê li dewleta kûr de, dewleta kûr a Tirkî ev tenzîm digihin hev bi hev re kar dikin û bi hev re tensîqê dikin. Ji bo wilo xefka mezin, xefka xeter ya ku em bikevin de ew xefka dewleta Tirkiyê ku em ev proje li hevhatinê yekrêziyê li Başûr Rojavayê Kurdistanê ku bi rê ve diçe divê em biparêzin û em bi mehana pkk têk nedin û em hev jî hebin û ev dijatiya û ev ev tiştê ku divê hemû ji bo ku ew proje neçe serî, ji ber ku yekrêziya mala Kurd ku herê serî bi xwe ew bi xwe dişkê wezîfayê bi xwe namînê wezîfa dijminê me pûç dibe. Belê. Birêz Abdurahman carek din ez ê vekirim cem te. Doktor Nafî eger tu dengî min dikî, Birêz Abdurahman dibêje pkk bi tenê edadeke, destekeke bi destê dewleta kûr ya Tirkiyê de. Hûn çawa vê yekê şirove dikin? Hûn çi dibêjin? Bêguman ez tekîd dikim ser gotina mamosta Abdurahman û ne tenê wilo jî lê zêde dikim ev bê di destên dewletên dagirkerê Kurdistanê bi giştî de ne tenê Tirkiye yanî hem Îran jî him rejîma Sûrî. Ez ê weke nimûneyekê ji te re bînim û ji te re bidime xuyanîkirin bi êrîşa tund a pkk vê gavê li ser Kurdistanê di vegerê me got bi dereca yekê li ser vê astê bilindê ku Kurdistan gihîştî de li ser astê hundirê dewleta Iraqê li ser astê herêmî û li ser astê nêvdewletî û qediya Kurdî ku bêgihaya çi astî wekû xudanê projeyê neteweyê Kurdî ji alîkî ve ji alî din ve jî Danûstandinên ku îro li Kurdistana Sûriya çê dibin di neqebîna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî de û PYD de yan van ehzabê Ehzab el Wehde el Wetaniyê de ku pkk dixwaze bi xwertî li dijî van danûstandina bisekinê divê dema hestiyar de ku miletê Kurd hemû bergomana ku Kurd di vê derfeta dîrokî de tiştekî di dest xwe ve bînin, pkk bi hemû şêweyê muhawelata dike. Ew dizane bê çiqas rola Demokratê Kurdistanê Iraq heye di va danûstandin û serkeftina va danûstandinan de, dixwaze wekû astengiya û rêberka jê re deynê û nehêlê ev danûstandin encam bidin. Temamen. Wek ku çi têne bîra me, di sala 1950 de wextê ku ew şerê milmilanî an şerê sîrayê an şerê birakujî, xwekujî çêbûyî neqebîne YNK û Partî Demokratî Kurdistanê Iraq de ku di encama wê de sala 1995 wek ku rêkeftinekê rêkeftina Dublin Androgî de hate îmzekirin neqebîne her du alan de di eyn roja şûn re temamen bi îaz pkk bi îaz ji Hafiz Esed serokê berê ê Sûrî êrîş kire ser meqeratê Demokratê Kurdistanê Iraq di wê şevê de şeva şûn re mubaşereten daqine mebest jê çi bû daqine nehiştana ev rêkeftin neqebîna yek YNK û partî de herê sêrî û Kurd tiştekî bi dest xwe nînin di hundirê Kurdistana Iraqê de. Îro roj eynê jî ew dîrok xwe vedigerîne di aliyê pkk ve. Astê bilindê ku Kurdistan û siyaseta ku dişopêne, ev danûstandinê ku li hundirê Kurdistana Sûriye çêdibin, sebebê esasî ne ku dihêlin pkk bi vî şêweyê, bi vî uslûbê êrîşî wan bike yanî. Belê. Birêz Abdurahman, çavdêr pirsyar dikin ku pkk çima li Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dimîne, çima şerê xwe nabe cihê xwe li Bakurê Kurdistanê, çima li herêmeke azad wekû di raporta PDK'ê de hatiye, raporta partî de hatiye ku li herêma azad yanî wate Herêma Kurdistanê çi dike, karê wê çi ye? Çima şerê xwe nabe Bakurê Kurdistanê? Çima şerê xwe li Tirkiyeyê berdewam nake? Pkk şerê xwe li her cihî dike ew cih ku hestiyar bê ku berjewendiyê gelê Kurd wextê ku hinekî pêş dikeve, dikeve pêşrewiyê de pkk dijmin hazir e pkk îstixdam ke ji bo wa destkeftên gelê Kurd yanî wek divê bikuje. Pkk ez ê berî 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 niha berî li Kurdistan berî li Başûrê Kurdistanê sala 2015 pek ew partiyên bi ser pkk ve zêdeyî 13 ji sedî. Di întîxabatên berlemaniya Tirkî de anîn, wextê ku ew ew 13 ji sedî yanî nêzîkî 80 berlemanî derdiket karîbûn bi qeweta li gel Hizbul Edale we Tenmiye yanî karîbûn bi qeweta 303 endamê perlemanî destûra Tirkiyê biguherin bi bazar, karîbûn destûra Tirkiyê biguherin û bikevin proseya siyasî Tirkiye di Tirkiyê de û cuzekî esasî bingêre. Lê dewleta Tirkiye ku destûr neda ji Hezîranê heta em bêjin Oktoberê yanî bû çar heyv wextî ku hilbijartinên pêşwext çêbû li Tirkiye milyonek û nîv deng, milyon û nîv deng HDP û BDP xistirî milyon û nîv deng xistirî û منzûma PKK vegera hatî vegera xendeq li dewra Nisêbînê û Cizîrê çêkir ew bajarê Kurdî yanî ji şûna ku bikevin proseya siyasî de û wan netaîcê întîxabat ji xwe re istismar bikin ji musteqbelê gelê Kurd re na vegeran xendeqa û wek divê ew netaîc hemû li bin guhê îro. Îro PKK ne PKK, PKK destek e ne PKK. Îro Tirkiye û Îran bi hev re ew di halifa Osmanî Sefewî dibîne ku Kurdistana Iraqê û em bêjin em bêjin cihê yanî wek bêgavin baş avêtine di di mesîra yanî pêvajoya azadiya gelê Kurd e wê li hember bisekinin. Yanî Herêma Kurdistanê herêmek destûrî, herêmek qanûnî, li gorî qanûna navdewletî û dewlî heta dewletên dagîrker ê ku PKK tehrîk dikin yan de'm dikin heta ew dewlet wek dibê nabêjin em li dijî Herêma Kurdistanê tenê PKK yanî li dijî herêmê disekinê. Yanî tişta ku Tirkiye nebêjê PKK dibêje tişta ku Îran nebêje nikare bêje PKK wê dibêje wê dike ji ber dijminê me hûr bilwekanê ji ber dijminê gelê Kurd e ew wî şerê dike îro dibîne ku Amerîka bi tehalifeke baş de bi hemahengiyeke baş de li gel Kurdistana Iraqê li Başûrê Kurdistanê û îro proje wê û projeya wek divê projeya azadîxwaziya Kurdî di pêşrewiyeke baş de û di qonaxên baş de derbas dibe, ew xeterê dibînin wek divê xetera wan jî îro piştî ev Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî yanî bi îaz ji Amerîka wê mîlîşyata ew mîlîşyatê navê wa Hizbullah in Asaib Ehlil Heq in Bedr in Ceyş el Mehdî in Ebul Fadil el Ebas in niza navê wa çi ne PKK in ev mîlîşyat dibî li Iraqê nemîne. Ew vê bêhnê dikin wextê ku Kurd alîkar bin bi Mustafa el Kazimî re devera Şingalê bi taybet devera Şingalê û Kerkûkê wê cihê PKK nemîne ji bo wilo gul dibin wek divê li dijî Herêma Kurdistanê û li dijî serkirdeyên Herêma Kurdistanê. Belê. Doktor Nafia, hebûna PKK buhaneyan dide Tirkiyê çi li Herêma Kurdistanê be çi li Rojavayê Kurdistanê be ku operasyonan li encam bide. Baş e em bêjin yanî PKK van yanî çi dihêle ku PKK van buhaneyan nebire yan jî bi dawî neyne û bi fermanên kê bi awamerên kê vê yekê van buhaneyan cîbicî dike? Bêguman yanî ji axaftina me jî hat û ya mamoste Abdurehman jî hat wadih e. Yanî me got PKK di bengeha xwe de wekû şerîkek musahim e heqîqet. Yanî weke ez çi bêjim te xwedanê va sehma jî ew sermedanê van van eshoma jî xwedanê wa jî ev dewletên dagirkerê Kurdistanê ne û dewletên dîtir jî ê dewletên dîtir jî hene ku beşdar in di vê şerîka henakê de. Her yekê xwe her yekê li gorî îmkaniyatê xwe sehm hundirê vê şerîkatê de hene. Em wekû Kurd jî heta astekê heta astekê ez bêjim belkî gelekî hindik e jî Di hundirê vê şerîkê de Kurdan eshum hene. Lê mixabin semê Kurda gelekî qels in. Ê ku birêve dibe, ê ku xwedanê qerarê PKK, birêve dibe hema her ev dewletên dagirkerê Kurdistanê ne. Yanî Tirkiye, Îran, Sûriye, Iraq. Ji ber vê yekê jî bi dilê Tirkiye ye. Tirkiye wekû dewletek dagirkerê beşê mezin di Kurdistanê de ev kiryarê, ev kiryarê PKK. Dikevine ber berjewendiyên wên de. Yanî çi li hundirê Kurdistana Iraqê bû ku nikare bi eşkereyî êrîşî Kurdistanê bike illa me ku ho hênceta jê re peyda bike û pkk yanî gelekî karê vê dewrê bileyzê û hênceta jê re cî bi cî bike ku êrîş bike û beşekî mezin ji Kurdistanê qewadê xwe lê deynê û beşê ku pkk nikare vê seyterê sêrê bike radestî Tirkiya bike. Her wiha eynê di Kurdistana Sûriya de jî eynê kar birêve çû. Yanî çi di êrîşa ku li ser Efrînê de û çû bi şûn û rextê ku serê Kaniyê û Girê Spî jî. Tirkiye pkk bi şêweyê avkiryarên xwe ê ku şopandin li deverê hişkere hêncet dixistin destê Tirkiye de ku êrîşî van devera bike. Lê bila em wadih bêjin bi heqîqet yanî ev deverên henakê jî her sê dever jî berî êrîşa Tirkiye li ser we. Gezin ji Tirkiye nabe wekû dewleteke dagirkerê beşê mezin herî ji Kurdistanê. Dewleteke dijminê Kurda ye û naxwaze Kurd bigihin mafê xwe. Bes gelo ew kiryarên berî êrîşa Tirkiye ê ku pkk dişopandin li van devera kêmî va kiryarê îroj dibin li van devera? Na. Bawer ke ew Beşê mezinê guhertina demografiya ku çêbûyî, kesê ku hatin nefîkirin, kurdê ku derbider bûn, ku nefî bûn, ku hatine zîndankirin, ku hatin kuştin û mecazin derbidarê we, mecazin di heqê wan de hatin cîbicîkirin. Ev kiryar jî nekî mîva komîtên tendirewê ku îro li Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî jî va kiryara dikin yanî. Hema her ew siyaset e. Bes Di bin navekî dêtir de û ji ber ku pkk dikarê bê rola hinekê 100% nisbetî va dewletên dagirkerê Kurdistanê rabe çi li Tirkiye bê, çi li Îran bê û çi li Iraqê bê û çi li Sûriyê bê yanî bi dewra xwe kamil dirabe ji ber vê yekê bi heqîqet jî menzûma pkk îro roj piştevanê wê li ser astê herêmî gelek in û mezin in. Mutemesil in ba dewletê dagirkerê Kurdistanê re. Yanî heger em muqarenê bikin neqebîna piştevanên wan û piştevanên projeyê neteweyê kurdî piştevanê wan bêhtir in bi heqîqet. Ji ber ku ew plana wan dişopênin. Tiştê ku ji me tê xwestin bi heqîqet wekû vê beyannameya ku derketî ji aliyê Demokratê Kurdistanê Iraq ve pêwîst e ragihandin bi xurtî li ser vekiryanên pkk û ji roja pkk hatî damezrandin heta roja îro. Mebest ji damezrandina wê çi ye, ji va kiryara çi ye? Ev kiryarê win dikevin bin bin xizmeta kê de? Hemû ji xelkê kurd de li hemû devera werin şirovirekirin de her kes binasê inu ev rêxistina ha rêxistinek dijî mafê miletê kurd li hemû parçeyê Kurdistanê disekine. Bele, bele. Birêz Abdurehman di nava axaftina xwe de te behsa xaleke girîng kir, te behsa rêkeftinekê em bêjin yan jî biryarekê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve derketiye ku milîsên biyanî yên xerîb divê derkevin, Ehl Heq, Hezbullahê, pkk ye. Pirs di vir de ew e mekanîzm wê çawa be? Aliyeta derxistina van çekdaran, van milîsiyetên ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê wê çawa be? Eger heye ku operasyoneke leşkerî were encamdan. Belkî, belkî bi tefasîla em em nikaribin yan em nizanibin bêjin, tefasîl hindekî wê zehmet bin, lê em karin bêjin, em karin bêjin tenê Hêzên Kurdistana Iraqê, hêzên Pêşmerge li gel hêzên Tehalûfa Dewlî, li gel hêzên Cêşê Iraqî wê bi hev re tensîqê bikin, hemahengiyê bikin ji bo vê mehemê bi serî bikin û bibin serî. Û ev ev muhimma yekemîn muhimme ye Di erkê Mustafa El Kazimî de weke ku ji bo baweriya Amerîka, ji bo ku karê baweriya Amerîka kesb bike yanî. Yanî wextê ku rojane mûşek yan sarox diçin baregeheke Emrîkî, Amerîka wê nerazî bê ji silûkiya ew ji edaa Kazimî û divê tu karibê van mîlîşyatan rawestînî û hedekî ji wan re deynî û sîlah bixî destê tenê bixî destê dewletê de yanî destê Iraqî de wê Herêma Kurdistanê terefê esasî bê di derxistina pkk û deverên Şingalê û Kerkûkê. Belê. Doktor Nafe, nerîna te çi ye? Divê çi were kirin yan jî çawa pkk wê ji Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê werin derxistin da ku buhaneyên Tirkiyeyê êdî nemînin? Wala va yanî bi rastî gelek gelek zehmet e. Yanî derxistina Tirk pkk ji hundirê Kurdistana Tirk Iraqê yan hundirê Kurdistana Sûriye bi rastî. Bi qurbaniyên zor û zehmet jê re dibin. Wekû ku me got ne xwedanê biryarê xwe ne, ê ku tehekûmê biryarê wa dike her ev dewlete ne. Wa dew ew kiryarên ku dikin, karê ku dişopênin dikeve bin xizmeta wan de. Tiştê ku tê xwestin di nerîna min de, di nav miletê Kurd de mahiyeta vê rêxistina hewerê xuyanê kirin. Her kes bizanibe ev ji roja hatî damezrandin kiryarên wê heta roja îro dikevine di bin çi armancê de, merem û mebest ji hebûna wê û têkildana wê nake û sekinandina wê dijî mafê miletê Kurd li parçeyên dîn li Kurdistanê heta çi astî ye. Mesele çima dibêjim te zehmet e ji ber ku weke ku min got yanî layengirê wê piştevanê wê di aliyê herêmî de ew dewletên ku piştevanên jê re yê ku mutemesil ba dewletê dagirkerê Kurdistanê çi Tirkiya bê heta astekê û Naxwazin ji van herêman derkevin. Na na çi wê wextê ku PKK derkeve ji herêma Kurdistanê wê bin çi hingê tê de Tirkiye daxil bibe û wan û xwe xwe seytara çê bike heger PKK wa kiriya nekir hundirê Kurdistana Sûriye di bin çi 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 merca de di bin yanî çi hêcetê de Tirkiye wê êrîşî Efrîn û Girê Spî û deverên diyê Kurdistana Sûriya bike yanî ew ew wekû destek in bi heqîqet mixabin ji ber vê yekê ez dibêjim pêwîst e ev ragihandinê vê şêweyê he ev daxuyaneyê hene ke bi zehfî derkevin em milet hişyar bikin Lê heta kîja astê pkk destwerdanê di parçeyên di parçeyên Kurdistanê de dike, parçeyên her çar deverên dewletên dagirkerê Kurdistanê de dike, heta kîja dereceyê li dijî projeyên neteweyê Kurdî ye, xudanê projeyekî ne diyar e, ajendatê dewletên herêmî dişopêne, bila milet heqîqeta vê munezemeyê nas bike, daxine li ser me sivik bibe ku sibê wextê ku rikberîk yan milmilanîk mubaşer neqebîne sewan Herêma Kurdistanê wan de çêbû an li Sûriye heger mihewle hate kirin ku wa derxin ji derve qene milet alîkar bê û hişyar bê û heqîqeta vê rêxistinê binase. Belê. Gelek spas Doktor Nef'e Bîro, endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha şirovekarê siyasî birêz Ebdurehman Gelo, gelek spas ji bo beşdarbûna we.